Mêrdînê. Li herêma Zaxuranê ya Midyatê ji mezraya Meramkê. Hanedanek derket ku paşê li çar aliyên cîhanê belav bû. Li ser 25 gundan gel û baweriyên cuda bi dad û yekbûnê hatin rêvebirin. Ew aşîreta herî hêzdar a herêmê bûn û ji soya serokên Konfederasyona Aşîrên Havêrkan hatin. Di hin nivîsar û çavkaniyên kevnar de navê wan wekî Siltanên Havêrkan hate gotin. Mêrên şervanên Mezopotamyayê sedsalan hate xwestin ku ji dîrokê bên jêbirin. Lê efsane tu carî namire. Ji çar aliyên cîhanê hanedana Zaxuran dîsa li bin yekbanî diçive. Dîrok dîsa şiyar dibe. Malbata Mala Osman bi xêr û rûmet e. Ji nû ve dest pê dike.